نبونا جهکی تایبەت و نبونا ئالیکاریان ڕێ لەبەر ڕێخستنا هۆشین شاغی هەولێرێ یا چاند و ڕامانان نەگرتیە. بەروواژی vêyekê hez û girêdana endamên rêxistinê bi hev re zêdetir kiriye. Ji ber ku her car ew birova û civînên xwe li mala endamekî dikin. Wata bi hezkirin û lihevkirinê pirsgirêk û zehmetiyên xwe derbas dikin. Endamê me li vê derê zor in hene yanî adet kam ji dervê mijor pencerê hene bes tu zanî yanî li şixol û kar û tişkî zirûf li vir zehmetî ye. Yanî nav welatê me tişkî zirûf çetine em nikan car car giyan bijivînin bes pir in lê. Li vê derê karê me heta niha du kar li vir kirine yek wexta me liqê Hewlêrê bi dar da kir û a diyan jî salvegera rêxistinê bû. Ew me rojane mehane hene îştîrakat her kesek îştîrakê xwe de em ew ê xwe ji we tînin yanî perê xwe ji we tînin ku em kê karekî bikin em ji we tînin ji xwe ji hev didistînin pê kar dikin. Yani helbet bêguma ew hene astengî hene em gelek caran yanî teng jî dibin ji ber wî tiştî. Bes em naxwazin yanî em kesekî de bêne girêdan ku me li ser kîvê xwe bibe bîne. Di nava vê rêxistinê de honermend, helbestvan û komên dîlanê jî cih digirin. Endamê wê hemû ji herêma Kobanê ne. Rêxistin guhdê de ziman û folklorê Kurdî dûr ji siyasetê. Ku rewşenbîrê me Kurd sadece me teqdîm bikin, em kanin qebûl bikin û rewşenbîrê me Kurd na teqdîm dikin ji me xelkê me Kobanî ama qebûl bikin ke minezeme Manasta Sûriyê de em nameşarekin werşat û em bara jî didin distînin. Şêrîn ku bi helbestvana rêxistinê tê naskirin. Ji ber ku rêxistina wan vedenga êş û xweşiya bajarê Kobanê ye, ew dixwaze di rêya nivîsandina helbestan de serpêhatiyên trajîdiyên bajarê xwe bibîr bîne, bi taybet şeva havînê ya ku bi roja Xedrê tê naskirin. Ew şeva şeveke dîn bû xeberda nav laşê min bêk û destûr bixwaze û wek bêhna Yasemînê di nav kincê min da dilîst û di her qincikekî laşê min da xevet şart. Êdî di bîranîna min da hatiye kolandin wek pûtên dîrokî. Ew şeva her şev dibe mîvanê dilê min. Rêxistina Hoşîn di 15 meha Didwan da sala 2014 li bajarê Kobanê hatiye damezrandin. Piştî êriş û wêranbûna ku Kobanê rastî wan hat, endamên rêxistineyên penaber Şaxê, Hewlêr û Rihayê ragihandin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.